Salên 1960 gelek disîplînên cuda yên hunerî derketin meydanê. Rûyên hunerî hat guhertin û ji ber wê jî li darxistina pêşengehan zehmettir bû. Wê demê zimanê hunerê jî guherî û pêdiviyek wisa peyda bû ku berhemên hunerî bi navgîn û navbênkarên nû xwe bigihîne girseyên hunerhez. Kuratörî ji ber vê pêdiviyê wek karekî nû yê hunerî derket meydanê. Serê pêşî berhemên ku femkirina wan zehmet e ji aliyê kuratöran ve hatin berhevkirin û di pêşengehan de cihê xwe girtin. Lê îro di cîhana hunerî de kuratör jî bi qasî hunermendan xwedî roleke girîngin û asteke berz û bilind bi dest xistine. Berê kuratörî şiyaneke teknîkî bû. Lê roja îro gelek mühîm e ka berhemeke hunerî di pêşengehê de çawa tê bicihkirin û bi çi rengî tê nîşandayî. Ev karê kuratöran e. Êdî kuratörî bûye pîşeyeke afrînerî ye. İcrakirina kuratöriyê ne tenê karekî teknîkî ye. Her wiha divê li gel dîroka hunerî û bi sosyolojiyê jî pêwendiya wê hebe. Rola kuratöran di cîhana hunerî de bi saya organîzekirina bienal û pêşengehên mezin roja îro girîngtir bûye. Di cîhana hunerî de rola kuratöran gelek caran tê nîqaşkirin. Ji ber ku dariştina pêşengehê, peydakirina sponsoran, hilbijartina berheman û peydakirina watayekê bi rêskirina berheman bûne mijareke girîng ên karê kuratöriyê. Her wiha kuratör di pêşengehan de model û termên nû pêşkeş dikin û dixwazin ev pêşniyarên wan bên nîqaşkirin. Li gel vê jî hin berheman bi hev re pêşkeş dikin û li gor konsepta xwe wan dîzayn dikin. Lewma jî wateyên nû li wan berheman bar dikin. Ji ber ku kuratör di cîhana hunerî de xwedî desthilatdariyekê ne, cana hunermend jî xwe neçar dibînin ku kuratöriyê bikin. Bi taybetî jî piştî salên notî gelek kuratörên hunermend derdkevin meydanê û xwestin ku ev desthilatdariya kuratörên di cîhana hunerî de bê nîqaşkirin. Hunermend berhemên xwe nîşan didin, bêyî ku navbênkarek hebe. Yek ji wan kuratörên hunermend jî Barış Zeytvan e. Ew hem berhemên hunerî diafirîne, hem pêşengehên girîng organîze dike. Bi taybetî jî li Kurdistanê kuratöriyeke baş dike û berhemên hunerî pêşkêşî bîner û dostên hunerî dike. Barış Zeytvan ji xeynê van karên xwe, di warê performans, video art û fotografê de jî berhemên xwe diafirîne. Hem li Amedê hem li gelek deverên dinyayê xebatên xwe pêk dîne û dawiya dawî berhemên wî li gelek galeriyên wek Outlet Gallery û Villa de Bank cih digirin. Barış Zeytvan perwerdeya ressamiyê wergirtiye. Lê di warê hunerên hevçirk de jî xwedan berhem e. Sala 2003 da me bi dest hunera nûjen kir. Hunera nûjen pir nedatin naskirin li Tirkiye jî, yani bi tiştekî nû bû ji xwe piştên şêstî êdine li dinyayê da pir bela bû. Li Tirkiye jî nêzîkî 2000 da piştên notî dest pê kir. Em jî dereng hat Amedê, zû hatibû İstanbulê fakat li Amedê em dereng pê hesiya bûn. 2003 da me wek pêşengekî me li li Amedê li DSM, Diyarbakır Sanat Merkezi wek cî hunera DSM me li wê pêşengekî çêkir bi navê göz teması. Li wê de piştê wî me dest pê kir, piştê wî me dest bi çavkaniya kir, pirtûka kir, êdine çünkü ew jî tune bû, kompîter jî tune bû. Me nizanbûn çawa diçe, dünya çawa ye, karê dünyayê, karê milletê çawa diçe. Berê me tablo çêdikirin, berê me wene çêdikirin. Fakat demek wisa hat, dema êdine wek medyum fotoğraf bikartînî, wek video bikartînî, êdine karî zûtir bela bikî li cihanê. Ew peyam jî gelek mühim bû. Yani îro dema ku müştere got me wêne xêz dikirin, pir nida hatin dîtin. Fakat îro hem alî cîhanê hem alî vî hunerê ve zûtir em karin peyamê xwe ji gel la bêjin. Heta niha gelek berhemên video art çêkirine. û li Ermenistanê bi videoyeke xwe tevlî workshopekê bûye. Hinara ku sembola Ermenistanê ye, di vê videoyê de ji bo Barış Zeytvan dibe keresteyeke hunerî. Karê min ê wek hinar, nar derbas be hinar,
لأرمنستاني براستي روجك چاوا بيجم ام لمالي بون رونشتاندي بون جيراني كي جمرة حنار عاني منكو يعني حنار اسبرح استكم حنار لقون ديماجي كلا داري ما حنار يعني قون ديماجي قون دكي أرمينيا يعني لقلبي از باسوري نافشا باسوري آمدي ما چما من حنار وقص استكم قلت كو حنار جمرة روجك أرمني حمور روجك أيوارن جم هبدوك معناكي أصاهية قلت حناري دا جبرويجي أمشي حستك أجا حناري أشي فكريا مقوازي كاري كيزي تشيكم سر حناري فكر كيات از خاني ناوا خاني دامه از جيكي دجيم برسكريكا في آخا ميزوبوتاميا برسكريكا جياني برسكريكا أول برسكريكا چاوا بيجم مرواتي هي يعني مجي كاري مجي سروي چه بو وك هنرمندكي وك مروكي جمالا خود دردكبه دستي ويدا حنارنا بيشي د اكران دا آوا حنارته وك خونه كي تغواري اندري طبخه لوي طبخه دم تشتكي نامين تاني خون دبينن بيشتوي از حنارتكم دستي خو دچم ري نشاندانا گمري او دچم حيا ديري دا مو ماخوز بيدخم ديزا دزفرم وك هانسلك وك هايدي وك دماغ چنوا دارستانا تي نان داتينه حنارجي من أصا أري من حنارة داني سري حياك أوليتشم جولي دماغ فتليام موان حنارة قلت أزجيشت مال أخو يعني كسك إذن أصا تشتكيه أو خون وك آخا ميزوبوتاميا آخا رجلات النابين وك برسكريكي مرواتية كشتنه أما أولجي جبو هم جبو أولي هم جبو خون ويداني شاندان گره کاری کی من جه حس کرد بود چون که از پر دمک تو خواستم که از ارمنستان جه از هارم و از لوی خبات چکم و صابو کاری کی جبوی من گره کاری کی مهم بود. بار سیدوان جبو برهم آخوه خیالین رنگو باجار آمده وک مکان هلبجارتیه. اف ویدیو جیروکا پالیاچوی کی نشان داده. هنرمند وی خبات آخوه تو خوازه جمره بیجه کو اف جیهان نه جیهانه که عظامت خوش و رنگویه. او تیگیشتنا میا در حق وی جیهانه ده بر چرخه نقاشا. وک پالیا چوکی وک دبستانی دا زاروکا بوارا دلیزه گله کیف آن خوشه گله کیف خوشن زاروک جی پالیا چوز اصاق یاندی که فقط ام پاشیا وی تشتی پالیاچو کوانده ده کناندن امن زنن درد پالیاچو چیه؟ او پالیاچو جی در نوا کوچه آمده دا نوا سوره دا دیجیک دیروکی دمشه دچه حیا مال خو فقط درباس مالی نبه درباس سر خانی خود به لوی یعنی برای کم دین دیمن دا او پالیاچو کیف بجوش بو بزارو کرده لیسیان فقط بنگهی ویدا هیشکیه چخاسا ام اصلا ببینی کیف خوش بجی دیزا پالیاچو درد کیف سر خانی خو و بهرس دگریری او گرک یعنی او پسیکولوژیا ملت ما ایشانده ام چخاسی ام دروادا ام باش بین خویان کرن او بنی دا میجی مدا هیشکیه او هیشی جو زیناچه آنا جی demek car ام آمده دیجین گلک هوال تلفن دکن من چوانند بجه ام پر باشن بجم ام پر باشن فقط بنجاهی وی جبونو که ام وی گلی کن ویتشته بروجا بساعت تاوی بکره جبرویجی وکی کاری میچکر بو او کارجی وک کاری کی به کیف بجوش دیدیتن اما وینه پرسکریکا دیزاوی پرسکریکا وی کاری او میجی دایه. بار سیدوان زیادتر ویدیو آرتان چیدکه. لیدبرده خباتن پرفورمانس و فوتوغرافیشی دومینه. جه آفریقای حتی اروپای لگلک دورین دنیای پرفورمانسین خو پیشکشت که و بوان پرفورمانسان روش و پروسین جدا تجربت که. ده فوتوغرافین ویده جی ایرونیه که گران درد که و پیش. من آفریقا مکار چکر بو. لآفریقا از نزدیک 20 رو ما بوم. 6 رو هر دکانه که دا
مخاباتێکی چێکرد بوو ئارمانجا وی خەباتێ bi tekilî bi wî pazarê de bi wan însanan re bêdayîn min jî bêpere her roj 5 saet performansek bi wara dikanê wan de dixebitiyan yani karekî ew jî baş deket ana serxebatekî min heye ez ser 1980 da ew jiyana ku li girtîgeha Amedê da hatiye îşandan ew zordayiya dewletê ku hatiye îşandan ji bo kesên li wê de min taybet min wan kese re hevpeyvîn çêkir. Di wan hevpeyvînê de îşkence çawa hatine çêkirin. Çawa ew îşkence hatine îşandan, psikolojiya wan çi ye? Ji wê rojê çi binê heşê wan de maye? Ez gelek bi wan re min hevpeyvîne çêkir û wan îşkenceyê ku çêkirine min ser wan îşkenca gelek xêz çêkir. Yani ew îşkenceyê yekoyek min hanî ser xêza ve karekî wisa min çêkir bû 2005 da ew ê ena wî karê pêşeroj de em ê bidin îşandan pêşengê de we cî hebe ena xêr ji wî gelek karekî tîr û keval zanê ser birca Amedê min çêkir bû ve kesekî bi takım cilê wî ve o ser birca Amedê sekiniye o tîr û keval davêje hemberê dişman da ew kar jî bi rastî sekna merivekî bi çiqa xweş xuyan bike jî ve hêrişa kapitalizmê her tim hêrişekî gerek ilkel, primitif yani gerek ilke wisa tê xuyan kirin bi wan cila tîr û keval davêje fakat ew jî mêjî wî îşan dide. Dîmenên repertuara hişmendiya hunermendekî ji rastiyên derdora wî pêk tê. Ji ber ku Barış Seyitvan li Amedê dijî, repertuara wî ya dîmenî rengên rastiya Amedê digire serxwe û hunermend ji wê jiyana Amedê bêpar namîne. Barış Seyitvan ji vê jiyana rojeneya Amedê feyza xwe digire û bi xebatên xwe jiyan û hunerê nêzîkê hev dike. Em li Amedê dijîn, em nava şerekî dane, em nava siyasetekî qirêj dane, em gelek dîrokî em alî axekî dîrokî de em dijîn, hewce heye hunermend jî ser vî xebatê, ser van xebata kar bike. Çünkü em dema ku dibînin hunermend diçe Avrupa dijî jî ji axa xwe karê xwe çêdike. Mînak bêjim îro hunermendekî pişt min heye, hunermend her karê xwe da çiya çêdike. Hunermend her karê xwe da welatê xwe xêz dike. Welatê xwe dîne ser ziman. İro hevalê me jî mesela çêdikin, girêdayê wan û welatê wan pir dûr nîne. Hewce heye ku em girêdayê welatê xwe bin. Wek min got ez îro karê min karek gerek awa siyasî tên xuyan kirin, karek polîtîk tên xuyan kirin. Fakat em cîkê polîtîk de dijîn. Em wî axê de dijîn. Yani çavê xwe ez bigirim, li wî nefikirim û ez gelek dîmenê xweşika çêkim, ax çêkim, ew nayê hesabê min. Bi Nevrozê da 2005 da me li Amedê bi navê Nevroz karekî çêkir bû. Min Nevroz qedexe bû. Min dixwastin ku wek kaxidan perçe kir bû. Min gelên Amedê, nava Kolanê da, nava Sûkê da min dabû milletê min digotin Nevroz ji we re çi tê mehnê. Gerek tişt nivîsandin. Nevroz azadiye, Nevroz nasnameye, Nevroz aştiye, Nevroz agre. Wek tiştên wisa gelek hatin çêkirin. O min bi top li galerî min li dwar xist bû. Wek dwar xist bû û min kaxidê vala yîştî bû. Min got bu kî were bira fikrê xwe bêje. Gelek pêşenge vebû, gelek kes evê ku hatin pêşengê hemû yirişê li wê kirin. Çünkü fikir kî wan nikarin bêjin. Qedexeye evî tiştê, fakat ancak kar binivîsîne. Min mêze kir, tijî bû ser. Li cîhana hunerê wek hunermend dest bi serencama xwe kiribe jî, demekê li Amedê dîrektoriya navenda hunerê kiriye. Ango hem berhemên xwe yên hunerê afirandiye, hem jî kuratoriya pêşengehan kiriye. Wê demê barê gelek organîzasyonan girtiye ser milê xwe û şiyana xwe ya kuratoriyê di hem pêşengehan de nîşandar e. Kuratorî
tiştekî taybet e. Yani pêşengê ku tu serxwe bibînî ku tu nêzîkayiya xwe yani her tişt ku aydê tebe tu dibêjî ez küratörê vî karê me. Çünkü îro em behsa vî karê dikin, xebatê li va dikin, van hunermendên nêzîkî 12 hunermend ew hemû me wek mînakî, wek nivîsekê, wek taytilekî me gazî van hunermenda kiriye wek kesên ku mesela goş bûne çûne welatê din dijîn. Yani li Amedê jî vî tiştê wisa dest pê kir. Hewce hebû bi rastî jî yani küratörê Kurd ku em bir navdar kes dikitine ji xwe. Yani ew jî wek küratörî min dest pê nekir, wek karê vî karê ez alîkarî bibim. Alîkarî hunermend ara bibim. Çünkü ez ê di Amedê min xwendiye kêmasiyê vî karê pir zêde bû. Yani kêmasiya organizasyonê, kêmasiya hunermend ku xwe bidin nîşandan gelek kêm bûm. Ana li Amedê mesela min wek ku şaradariya bajarê Amedê wek galerî vekiriye her avî ji xwe amedekarî an jî alîkarî bi hunermend ara dike. Ez jî wek xebatkarekî lê me û ez vî karê min kiriye serxwe ez vî alîkarî didim ji bo hunermend da û taybet karê xwe jî dikim vî alî de. Barış Seyitvan bi van pêşengehan bêhsiya ku hejmara hunermendên Kurd ên ku bi hunerên hevçeq mijûl dibin têra xwe zêde ye. Bi saya wî di van pêşengehan de bîner û heskeriyên hunerê pê dihisin ku li Bakurê Kurdistanê gelek hunermend hene. îro Kurd em dibêjin 45 milyon însanin millet e belayê bûne tamamê cîhanê Kurd. Îro belkî devleta Kurda tune ama îro pêşengekî em li İstanbulê çê dikin hunermendê Kurd nav beşdarê vî tiştê ne, beşdarê vî karê ne, li cîhanê jî gelek însan hunermendên baş li cîhanî tê naskirin Kurdin fakat ji ber ku devleta me tune em belkî o hêla ez çawa bêjim bankê me tinin an kompanî me tinin van tinin besî pir nayê firotan hunermend nikare alî aborîva pêş bikeve fakat îro tiştekî heye ku cî ku welatê ku dijîn gelek hunermendê ku ana li Vanê jî gelek pêşketîne. Gelek kas li New Yorkê dixebtin, an li Londra dixebtin, an li Dubayê dixebtin, an li İstanbulê dixebtin. Fakat ez tiştekî heye ji boî min, ji boî min huner pêşî ne pere ye, ne aborî ye. Ez pêşî xwe rehet bikim. Ez pêşî ji boî mêjî xwe da mêjî min da çi heye ez dixwazim wî îşan bidim. Yani îro ku devleta me ji tune be, îro bi Kurda ew dewlet bîne wê bi hunermendê Kurda wê çê be. Herî tiştê herî mühim vî tiştê ye. Me gelek xeber da mesela mamosteyê me jî difane hunermend heye me got hewce heye ku em vî karê berdewam bikin. Em berdewam bikin, em serbilind bin, em vana bidin nîşandan ji xwe rojek înşallah wê devletekî me jî çê be, em nav wî devletê de jî em ê cî bikirin karê me daha baştir be, xweştir be. من بعرفش چند سال پیش استاوا ناسم و کاتا زیاتر سرنجی راکشام پێشانگایکی بۆ کاگوەلی ستی هاوڕێم کرده بوو کارێکی زۆر جوانی کرده بوو زۆر ئەوە بوو تر لەوە پەیوەندیمان دروست کرد ڕاستی من سەردانی دیاربەکرم کرد یەکتریمان بینی و دیار بۆ کارەکانی منی بینی بوو زۆر پێخۆش بوو کە زیاتر کارەکانم ببینی و کە بە دوای کارەکانمە بچێ و ئەوانە پێم وایە تر لەوە من زیاتر شارەزایم پێیا کرد لەوەیکەوە بەرش کەسێکی بەتوانایە و هۆشمەندێکی ئۆپن ماینە لە بیرکردنەوە و لە تازەگەری لە شێوەی هەڵواسین و ڕێخستنە جگە لەوەی ئەنەرژێکی زۆر باشی هەیە بەڕاستی لە کاتی کارکردنە کە هیلاگوون نازانێت بەڕاستی دەستخۆشی لە یەکەم بەتایبەتی لەم پێشانگایە کە چەند ستایلێک لە کارکردنی کۆکردوێتەوانێک کە لە ستایلە جیاوازین بەڵام لە کۆکردنەوەی شێوەی بەکارهێنانی هیواکانمانە یا هەدەفەکانمانە یەکی گرتوۆتەوانێ بە شێوەیەکی زۆر جوان هەبەتە ئیزگیش هاوکاری کردووە لە و چەند گروپێک بوو چەند هاوڕێیەکیان کە هیلاگ مادەبوون لەگەڵم پێشانگایە وەکو دوێنێوارە بینیمان قەرباڵخێکی زۆر بوو لە خەڵکانی هونەرمەند و ڕۆشنبیران و خەڵکانێکی ناقد و نووسەر کە هەمووی دەستخۆشی لە سەرپەرشتیاری دروستکردنی پێشانگایەکەن بە تایبەتی باشسیتیڤان کە جێگای دەستخۆشکاریەوە هیوای زیاترمان پێیەتی و لە
هەوڵێکی بەردەوامایە بۆ فراوانکردنی ئەم جۆرە پرۆژانە لەسەر ژیان و مرۆڤ و ژینگە و بە ماناکردنی زیاتری هونەر. Gelek pêşengeyên girîng ên derbarê hunera Kurdan de bi saya kuratoriya Barış Seyitvan bala însanan dikêşin. Li Amedê hevdîtinên Kurdistanê yên navnetewî tê li darxistin û ji gelek deverên dinyayê û ji çar perçeyên Kurdistanê hunermendên Kurd cara yekem tên cem hev û di navbera wan de diyalogek pêk tê. Piştî vê pêşengeha mezin di navbera hunermendên Kurd û heskiriyên hunera Kurdî de pêwendiyek çê dibe û gelek kes dibin şahidên rengên ciyawaz ê hunera Kurdistanê. Usulü 35 hunermend beşdarê pêşengê bûn, me pêşengekî vekir. Nêskê 8 rojî 30 hunermend sempozyum da cîgirtin. Gelek me behsa wî jî kir, gelek hunermendê Kurd haya wan ji Kurda çêbû. Hunermendê Kurda çêbû. Hem hunermendê Kurd hem jî kesên ku Kurd hezin ew beşdarê vî pêşengê bûn. Gelek insan me vî pêşengê nas kirin, gelek insan teknîkê kara hîn bûn, gelek insan hunerê hez kirin vî arî da. Xêr ji wî wek pêşenga Helepçê hebû me çêkir, pêşenga Enfalê me çêkir, gelek hunermendê ku dinê taybet tên pêşengeh xwe li Amedê çê dikin. Xêr ji wî em li Amedê her sal hunermendê Bakurê Kurdistanê ku dijîn em bu ara bi navê pêşenga Bakur em bu ara pêşenga çê dikin. Armanca me hunermend alîkarî bidin hunermenda, hunermend xebatê xwe çêkin, ji destê me çi were em jî wek katalogê wan, wek broşürê wan, wek afîşê wan, wek her arîva nasandina wan em vî karê çêkin, em vî xebatê berdewam bikin. Barış Seyitvan yek ji kuratörên pêşengeha sînorên cîhanê ye. Ev pêşenge zêdetir cih dide berhemên hunermendên Kurd ên diasporayê. 12 hunermendên Kurd bi berhemên xwe tevlî vê pêşengehê bûne û temayên sereke şer, koçberî û sînor in. Her hunermend li ser van temayan berhem û tecrübeyên xwe pêşkeş dike. Mesafeyên ku ji ber koçberiyê xurt bûne, bîreweriya dîrok û hafızayê, nasname, xerîbî, bêrîkirin û hêvî. Pêşengeha sînorên cîhanê li ser van têgehane. Hest û ramanên ku ji bo hemû hunermendên Kurd hevparin, nîşanê bîneran dide û gazî wan dike ku li ser van têgehan nîqaşekê bêgirin. Di pêşengê de 12 hep hunermendê me heye. Îro wek ser axa cîhanê Sinor, wek navekî wisa me li pêşengê da. Gelek me behs kiribû jî, gelek hunermendê Kurd ji axa xwe dûr ketine. Hunermend yani ne ku erê hunermendê Kurd tenê gelek hunermend ji axa xwe dûr dikevin. Ku ji dûr dikevin ji axa xwe tekiliya wan axa wan pir nayqut kirin. Dixwazin ku xebatê xwe bikin. Feqet armanca vê pêşengê kesên ku ji axa xwe dûr ketine li welatê din dijîn wan hunermenda em bînin cem hev dir. Hek armancekî me wisa hebû. Li berê rastîkî bû ve ew hunermend jî hatin cem hev dû. Dîtina wanê hunermendê her hunermend cudatir em ser vî pêşengê me dî. Mana wî yek dîtin cuda, materyal cuda. Yek xêz çê dike, yek vîdeo çê dike, yek ser kaxit xêz tê dike, yek bicîkirin çê dike. Feqet mêjî wan kesa da bi rastî jî xebata ser axa wan heye. Vî tiştê gelek mûyîne. Yek Londra dijî, yek Almanya dijî, yek Kurdistanê dijî. Ama fikir aynı fikir. Yani çawa bêjim materyal cuda ye ama tu bingehiya bidinêrî Kurdên ku di zordayî de hene li axa xwe da pirsgirêkê wan hene ser wî tiştê ava dibe pêşengê.